Serokên Hevpeymaniya Milet in li navenda giştî ya Partiya Saadetê. Mil bi milê hev ji bo eşkerekirina biryara xwe ya herî girîng derdikevin pêşberî bi hezaran endam û alîgirên xwe. Serokên şeş partiyên opozisyonê piştî civîna zêdeyî pênc demjimêran li hev kirin ku Serokê Giştî yê CHP'ê bibe berbijêrê wan yê hevbeş bo postê Serokkomariyê. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Birêz Kemal Kiliçdaroglu wek berbijêrê me yê Serokkomariyê hat diyarkirin. Ez hêvî dikim ku ew erk bo wî li ser xêrê be. Ez di hilbijartinan de jî bo wî hêviya serkeftinê dixwazim. Sözü şimdi kendisine bırakıyorum. Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim. Endam û alîgirên şeş partiyan pêşwazî li berbijêriya Serokê CHP'ê kirin. Sayın Genel Başkanlarıma. Kiliçdaroglu jî ji ber destnîşankirina wî wek berbijêr Spasiya pênc serokên Hevpeymaniya Milet kir. Piştre jî eger bibe serokkomar beşek ji nexşerê û armancên wê hikûmeta di jêr desthilata xwe de eşkere kirin. Em dê weke Tîfaqa Milet Tirkiyeyê bi gotûbêj û lihevkirinê bi rêve bibin. Weke serokên giştî yên Hevpeymaniya Milet me li ser nexşerêya proseya derbasbûna sîstema parlamenteriya bihêz li hev kir. Em li ser 11 madeyên li hundir gihiştin rêkeftinê. Di vê çarçoveyê de di serdema derbasbûna sîstema parlamenteriya bihêz de serokên din ên giştî yên hevpeymaniya me dê bibin alîkarên serokkomar. Ez vê jî bibêjim, deriyê Tîfaqa Milet bo hemû ew kesên ku xeyala Tirkiyeya hevbeş dikin vekirî ye. Lihevkirina li ser berbijêriya Serokê CHP'ê encama civîn û gotûbêjên zêdeyî salekê yên şeş partiyên opozisyonê ye. Ji ber berbijêriya Kemal Kiliçdaroglu, seroka duyem ya partiya herî mezin ya Hevpeymaniya Milet, Sêyî vê mehê maseya şeş partiyan bi cih hiştibû. Lê piştî çend civîn û gotûbêjan, roja duşemê careke din vegeriya ser wê maseya hevahengiyê ku armanca wê ya sereke di hilbijartinên çardeyê Gulanê de bi dawîanîna desthilata 20 salî ya AKP'ê ye. Ferdî Sak, Rûdaw.